Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê, êvar baş temaşevanên Çarpel Medya. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin bernameya me ya taybet Dengê Diyasporayê. Belê temaşevanên hêja, wek hûn jî dişopînin û dizanin keça Kurd a 22 salî Jîna Emînî li Tehranê 13 Îlonê ji aliyê polîsên Îranî yê exlaqî bi hinceta ku xwe bi hîcaba Îslamî nebaş pêçandiye hatibû desteserkirin, îşkenceyek hovane lê hatibû kirin û piştî sê rojan li nexweşxaneyê canê xwe ji dest da. Jîna Emînî xelkê bajarê Seqizê ji Rojhilatê Kurdistanê bû û tevî malbata xwe ji bo serdana xizm û kesûkarên xwe çûbû Tehranê. Piştî nûçeya mirina Jîna Amînî li medya û sosyal medya de bi hezaran reaksiyonên şermezarkirina dewleta Îranê û ev kiryara wan ya hovane hat kirin. Rêxistinên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê civiyan û daxuyaniyek hevbeş derxistin. Di daxuyaniya xwe de bang li Kurdistanê û hemû Îraniyan kirin ku grevgirtineke gelemperî bihûnin û dest bi xwepêşandanan bikin. Hejmareke mezin a girseyî ji Rojhilatê Kurdistanê bersîva van bangeweziya dan û daketin kolanan, deriyê dikanan girtin û agirê azadiyê geş kirin. Ev bang li seranserê Rojhilatê Kurdistanê û Îranê belav bû. Gelek saziyên sivîl yên hawîrdorê Kurdistanê û her wiha yên navnetewî jî li ser vê bûyerê beyanan dan û hîn jî didin. Dîktatoriya Îslamî ya Îranê bi çekan êrîş dibin ser xwepêşanderan. Heta niha 32 xwepêşander hatine qetîlkirin û bi sedan birîndar hene. Xwepêşander li hemû kuçeyên bajaran belav bûne û li ber xwe didin. Serhildanên giran ku bi gelemperî ev çend roj e bê rawest dimeşin, rû bi rûyî şîdeta terora sîstema Îranê bûne. Kuştî û bi sedan birîndar jî girtî hene. Li gor ku di medya sosyal de dibêjin, di qada navnetewî de dengek zeîf piştgiriyê dide xwepêşandarên Kurdistanê û Îranê, dibêjin raya giştî ya Kurd û siyaseta Kurd kêm deng e. Ango Bakur, Başûr û Rojavayê Kurdistanê dengê ku mirov hêvî dikir baş dernaxîne. Dibêjin bê şik wê ji bandora dijminên Kurd û Kurdistanê be ku kêm dengî heye ji sê aliyên din. Û her wiha dibêjin tenê di medya civakî de dengek pir bilind heye. Kampanyên îmzeyê li ser înternetê dest pê kirine û kampanyê çalakiyên cûr be cûr ji aliyên hem partiyên siyasî û hem jî xelkê sivîl li hawîrdorê cîhanê li dar dikevin. Hunermendên Kurd bi hunera xwe hem bûyerên hem bûyerên hovane şermezar dikin û hem jî piştgirî didin serhildana gel. Belê temaşevanên hêja, wek me got serhildan û berxwedan heye, gelek çalakî, mitîng li dar dikevin. Îşev jî em ê li gel mêvanên xwe li ser vê mijarê ku em hem wek Kurd, hem wek mirov, hem wek Kurd û hem wek jin û wek jina Kurd em xemgîn in û em şermezar dikin ku jin û taybet jinên Kurd tûşî êrîşên wiha hovane dibin. Em ê vê mijarê, van vê bûyerê û van bûyera bi hev re li ser bisekinin û binirxînin. Li gel me heşt mêvanên me yên hêja û çalak hene, em ê bi wan re wek me got vê bûyerê bi tevahî bi hest û helwest û şîroveyên wan binirxînin. Belê em ê bi bawerim sê mêvanên xwe dest pê bikin û dûrî wê yeko yeko beşdarî stûdyoyê bibin û li stûdyoya me zêde bibin. Em aniha li stûdyoya me sê mêvanê me beşdar in. Birêz Cemîla Hesen Xalî, tu bi xêr hatî. Spas. Birêz Xunav Haco, tu jî bi xêr hatî û birêz Necah Hêvo, tu jî bi xêr hatî. Hûn her sî bi xêr hatin. Birêz Cemîla Hesen Xalî ji Swêdê beşdar dibe û birêz Xunav Haco û Necah Hêvo jî ji Almanya beşdar dibin. Hûn bi xêr hatin. Ez ji birêz Necah Hevo dest pê Hêvo dest pê bikim. Xwişka hêja. Ez wa dest pê bikim ji perspektîva em bêjin mirovatî, kurdeyatî û wek jin û wek jinek kurd. Tu îro tu xwe çawa tu çawa hîs dikî tu vê bûyerê çawa dinirxînî reaksiyona te ya yekem çi bû? Êvar baş, hêvîdar im û baş bin. Êvar baş ji ba xanimê hêja re. Bi dilekî xemgînî dinya bi tevayî yanî bere em em ne weke nerîneke keseke jineke kurd destpêkê weke mirovatî her wiha weke jin her wiha weke kurd her wiha weke jineke kurd yanî ev her çi er xal bi rengekî xurt kuştina jîna anî ber bi çavê me. Mirovatî ji ber ku hişt ku ew miletê ku jiyana xwe di bin wê hikûmeta hikûmeta dîktator ya Îranê hişt ku ew milet jî bi kuştina reşî ku ew jina hêja pê hate kuştin û her wiha ez karim bêjim weke hiqûqnaseke jî ku Human Rights jî biryar rights biryara xwe gava ku da bi wî rengê xurt derbarî kuştina jîna ew jî tê waçekê ku namekê çênê ku îro kuştina jîna êdî aniya cîhanê bi tevayî hejan. Jîna ne bi tenê ji ber ku kurd bû, jîna mesela doseya mafê mileta, her wiha jina bi tevayî û xalê dî ê ku hikûmet da xuyanî hikûmeta Îranê ku îro ew jin hate kuştin ji ber ku biryara sereke ku jineke Kurd bû. Her wiha hate watekê ku gelek tecawizin li ber va polîsê ku bi navê polîsê exlaqa ku îro ku em di vê qernê ku milet heme di demeke azadî û demokratî ku îro milet şirtak heye bi navê şirta exlaq û her wiha ev polîsê ha didê xuyanî ji milet re, didê xuyanî ji wa kesê ku dismalê dideynin weke olekê ku ew dismal ew jê re dideynin ev dismaleke exlaqî ye yan ne exlaqî ye. Derbarî vê ez û her jineke Kurd em bi dilekî her wiha xemgînî û her wiha bi xurtayîkê em ser vê mijarê sekinîn. Belê gelek spas. Tu berpirsê jinên Kurd li Sûrî bû ez bawer im. Belê ez belê rast e. Gelek spas. Birêz Cemîla Hesen Xalî tu bi xêr hatî. Em nirînên te jî li ser vê mijarê dixwazin guhdar bikin. Belê. ئێوارە باش هاوڕێیان دەمەوێ بڵێم مەرگی ژینای شۆڕشی بەپا کرد شۆڕشی ژنی کورد کە مەعنای ژن ژیان ئازادیە بەداخەوە دەتوانم بڵام ئەو تەزاهڕات و خۆ پێشاندانانە دیارە کوشت و برینداریشی لێکەوتوتەوە بەڵام ئەوە هەر تایبەتی کوردستان نیە و تەواوی ئێرانی گرتوتەوە و مەبارەزەی ژنانی ئێرانی چل ساڵەیە بە تایبەتی بەڵام وەک ژیلەمۆیەک ئاورێک هەبوو کە خۆڵی بەسەردا کرابوو بەڵام کورد نەتەوەی کورد ژنی کورد هەڵی ئاویساند و ئەوڕۆ شۆڕشێکی مەزنە لە ئێرانێ دەتوانم بە تەواوی دڵنیایەوە بڵێم شۆڕشێکی مەزن دەستی پێکردووە. بەلێ هون برێز جەمیلە خان هون چاوا هون هەلوەستا دیپلۆماتên Kurd dîplomatên Ewropî ku ku diçin Îranê û ên jin taybet ku serê xwe digirin hûn çawa dibînin? Helwestek çawa ye? Walla dizanî çon e ewa raburdû bû el'an debê me bizanîn çi dekeyn. Dizanim belan diyara ew meseley کوشتنی ژینا و خۆپێشاندان و تەزاهورات لە کوردستان و لە هەمووی ئێران. و دیارە الان دنیاشی گرتووەتەوە، دنیا بێدەنگ نییە، هەموو دیپلۆماتەکان دەتوانم بڵێم ئەوڕۆ وەزیری ئوموری خارجەی ئەڵمانیا لە ژنێڤێ کوتی ئەوە ئەزیەت و حەملە کرد لێدانی ژنانی ئێرانی لێدانی مرۆڤایەتیە لێدانی ئینسانیەتیە بەک سوئێد باس بکەم بڵام بە تایبەتی شتێک نەدراوە پێم وابێ کەمێک چاوەڕوانم بزانن چ دەکەن بەڵام وەک تاکە کەس تەلەفۆنیان کردووە داوای یارمەتیان خواستوە کە یارمەتیمان بدەن سپێنش تەزاهوراتێکی گەورە بە پشتیوانی ناوەندی هاوکاری حیزبەکانی کوردستانی ڕۆژهەڵات و ژنانی ناوەندی ژنانی ڕۆژهەڵات دەکرێ و لەوانەیە عدەیەکی زۆر لە دیپلۆماتە کوردەکان و هەتا سوئیدیەکانیش بەشدار بن لەو تەزاهوراتەی وەلی وەک دەوڵەتی سوئیدی ڕاستەکەی الان هیچمان نەدیتوە هەر سوئید نا وڵاتەکانی دیش بەڵام بزانین چۆن دەبێ مە حەولی خۆمان دەدەین کە ئەوانیش دەنگی مەبن ببنە پشتیوانی مە. بەێ تو بخۆ ji Rojhilatê Kurdistanê yî؟ بەڵێ من خەڵکی ڕۆژهەڵاتی کوردستانم مەهاباد جەمیلەی حەسەن خاڵی ئەندامی حزبی دێموکراتی کوردستانی ئێران و لێرە دەنگبێژی ناوەندی بڵێم ڕەوەندی کوردی یا Kurdish Diaspora Center م. بەێ جەمیلە خان هûn helwesta Diyasporaya Kurd çawa dibînin? Diyasporaya Kurd dikare çi bike ku di vê bûyerê de ya di vê mijarê de çi jê tê xwestin؟ بەڵێ ئەلئان تەنها شتێکی کە یارمەتی مە دەدا پشتیوانی کردنە. من لە دیاسپۆرای کورد لە هەموو کوردانی تاراڤگات داوا دەکەین کە یارمەتیمان بدەن پشتیوانیمان لێ بکەن بە هاتنە تەزاهورات بە توزانم ئەوەی کە الان مێدیا دەیکاوە ئەلهەقیش تلویزیۆنەکان ئا بەڵام من داوایەکی دیم هەیە کە پێم وابێ داوایەکی ڕەواشە بۆ هەموو ئەو پارچەکانی دی کوردستانیش بەهانامانەوە بێن من ئینتزارم لە یەکێتی و پارتی نییە یعنی ئەوان لە شەرایەتێکدان بەڵام خۆژنەکان دەتوانن بێنە خەیابانی یارمەتیمان بدەن لە باکوور هەروا ناڵم ئەو حیزب و ئەو حیزبە بەڵام خودی خەڵک خودی ژنەکان من چاوەڕوانی لە ژنانە بە تایبەتی تۆ وەرە خەیابانێ تۆ وەرە شەقام پیاوەکەش یارمەتیت دەدا من ئەو داوای هاوکاری لە هاونیشتمانانی کورد بە تایبەتی ژنان دەکەم کە بێنە شەقامەکانی وڵاتەکانی خۆیان و بە دەنگمانەوە بێن بلاخرە دیپلۆماتیک سیاسەت وایە تۆ ناتوانیت چاوەڕێت زۆر لە یەکێتی و پارتی یا حیزبێکی دی لە باکوور یا لە باشوور کە دە شەرایەتێکی نائاسایی دان ئەوانیش بەڵام چاوەڕوانیم لە ژنانە. بەێ پرسێک دنجی شتە بکەم ez derbasî birêz Xunaf Haco bibim. Xelkê Îranê bûyerê bi vî rengî çawa dinirxînin çi reaksiyon nîşan didin li gel serhildana xelkê Kurdistanê؟ دەمەوێ ئاوا ئیجازە هەیە خولاسەیەک بگێڕمەوە کە چ ڕوویداوە. ژینای ڕەحیمی کە بۆ سەردان چۆتە تارانە دەگەڵ برا و ئامۆزای خۆی لە دەگیرێ بە moral police یا پۆلیسی ئەخلاقی دوای دەیبەنە مەقەڕەکەیان و دیارە لێی دەدەن کە کۆما دەبێ و دەچێتە بیمارستان و دەمرێ کە دێتە دەرێ لە خەستەخانەی ناڕەزایەتی و پشتیوانی دەست پێ دەکا هەر لە خودی تارانێ بەس کە مەیتەکەش دەدەنەوە بە دایک و بابی ئەوە جێگای شایانە باسی بکەم کە دایک و بابی یا بنەماڵەکەی بێدەنگ نابن و ئەو بێدەنگ نەبوونە بۆ هۆی ئەوەی کە خەڵک ناڕەزایەتی پشتیوانی خۆی ئیعلام کا و شتێکی دیش کە زۆر زۆر جێگای شایانە و باسی بکەم ناوەندی هاوکاری حیزبەکانی کوردستانی ڕۆژهەڵات داوایان وەک ئەو بەڕێزەش باسی کرد داوایان لە خەڵکی کوردستان کرد کە مانعی سەرتاسەری ئیعتساب بکەن نێنە دەرە لە ماڵەکانی خۆیان خەڵکی کوردستان دەتوانم بڵێم 70% جوابی داوە ئەوەش زۆر بوو و ئەوە بۆ پشتیوانێک بۆ خەڵکی کورد کە ڕۆژەکەی دوایە بێنە دەرێ و خەڵکی ئێرانێش هورەیان هاتە بەرێ هەمووی هات دەتوانم بڵێم ئەلئان تەواوی ئێران هەیە نە هەر عدەیەک تەواوی ئێران بە شارە چکۆڵەکان و بە شارە گەورەکانەوە و شعارێ دەدەن کوردستان چاوی مەیە پشتیوانی لە ژنان دەکەن و یەک شت کە لێرەدا زۆر زۆر جێگای باسکردە پێم خۆشە خەڵک گوێی لێبێ بە تایبەتی مبارزەی ژنان خەباتی ژنان هەر ئی ژنان بوو بەڵام ئەو سەفەرە ئی ژنان نییە مێردەکەی دەگەڵە بابی دەگەڵە براکەی دەگەڵە کوڕەکەی دەگەڵە خەباتێکی سەرتاسەری ژنانە. لە تەواوی ئێرانێش بە تایبەتی کوردستان بەس دەتوانین بڵێین کوردستان بۆ کاریگەریەکی زۆری هەبوو لە دەستپێکردنی ئەوەیدا و ئەو ناڕزایەتیانە وەلئانش ئیدامە هەیە وە کوتیشم دنیاش خەریکەوە دەنگ دێ هەر ئێران و کوردستان نییە و پێم وابێ ئەو شۆڕشە مەزنە ئیدامەی دەبێ و ناتوانێ ئاوا سەرکوبی بکەن ئەلبەتە ئەوڕۆ لە تارانێ حکوم ئەوەی کە تەرەفداری حکوومەتی جمهوری ئیسلامین هاتوونە دەرێ و تەزاهوراتیان کردووە بەڵام پێم وانێ خەڵک بەو شتانە بچێتەوە ژوورێ دیارە شەڕ و پێکدادان هەیە لەگەڵ پاسداران لەگەڵ حکوومەت ئێوە فەرمووتان 31 ئەلئان کە گوێم لە تلویزیۆنی ڕاگرت هەنگاو ئەو ڕۆمانتوانێکی نەتەوەی حقوقی بەشەر لە کوردستانی تالان 50 نەفەر شەهید بووە کوژراوە بێجگە لە بریندارەکان و زۆر ئینتەرنێت نییە دوو ڕۆژە ئەوە حوتەمین ڕۆژیشە تەزاهڕات دەکا بریندار هەیە کوشتە هەیە بەڵام ئاماری دقیق یا ستاتستیکی دقیق نییە بەداوە ئەگەشتێکی دەڵێن بە داوای لێبوردن دەتوانێت ڕاست نەبێ دەبێ بمانبوورن شتەکە چونکی لە ڕێکخراوەکانمان جۆ لێ دەبێ ئەوە یەک دەتوانم لێرەدا شتێک بڵم ڕاپەڕینێکی کیژی کورد یا ژنی کورد پێشەنگی بێ دەشکاندن نایە. بله. Gelek spas ji bo şiroveyên te nirxandina te Cemîle Xan. Em silav birêz Xunav Haco ji Almanya beşdar dibe. Em eynî pirsê tu bi xêr hatî bernama Dengê Diaspora. Spas ji bo beşdariya te jî. Gelek spas. Şeva we tev de xweş. Serçavayê var baş. Em heman pirsê ji te bikin tu çawa hîs dikî wek mirov, wek kurd, wek jin, wek jinek kurd tu vê bûyerê çawa dinirxînî? Em ji wê dest pê bikin. Belê ew bûyer dema hat wey her kurdekî yanî dîsa di cih de hest germ dibin û dîsa kurdeke û dîsa wey mîrokekî wê herî û bê pişte bê dewlete bê welata û em ne bi hêvî ne bi bêrotîn ji me re lê mixabîn hesta yekemîn ew e ku bûyer tên bê dîsa. Lê mesela jîna yanî niha bi rastî şêweyeke nû da tevgera hem Rizgarîxwaza Kurdistan hem tevgera jina azad hem jî kê Eyran jinên Eyranî bi xwe yanî ew 80 milyon di Eyranê de û ji wan 20 milyon Kurd her yek ji wa bûya vê kêlîkê jîna Yanî niha ser kolanê Îranê û herwiha Kurdistanî yanî serhildan bêje hema gihaye wê qada heftê û niha. Yanî ne kêmî wê ye dema dijî şah milet rabû ser xwe bi hêvîna û nesekinin û û û bi vî cegerê wey şêr bi rastî wey şêra jin û mêr ser wa kolanana em tev derbîn tiştekî yanî şêweyeke gelekî nû ya. û di wê de jî kê yanî mirov kuştina jîna çawa kuştina jîna çêbû kuştina jîna ne ser di xwepişandanekê de çêbû ne belavokek destê wê de bû ne dersê dayikê didan jîna yanî miroveke aştîxwaz bi malbata xwe re dixwest yanî rojekê li Tehranê hevre biwêrin ew şêweya yanî bedena wê destê wê destmala wê çawa wilo girtiya û destê dî jî li vir girtiya yanî ew wêne heme bêje ji nîzîk wê nekêmî wêneyê Mona Lîza bê bi rastî yanî rengekî didê ku niha vê kêlîkê em em wilo dibînin em hêvî dikin wilo bimênê lê namênê wilo ku miletê Eyran û Kurd bi hev re dest bi dest vê hovanetiyê, vê tundûtûjiyê, vî desthilatdariya ev çend sal çêbûn zêdeyî çiqas çêbû zêdeyî 40 salî çêbû yani xilas nîşanî vê rejîma hovane dike besa heta vê derê û besa vêca Mixabîn yanî ku yanî jîna hate kuştin wî rengê hovana. Em ser disekinin û ew ê hê jî dinya û alemê ser sekinî, cîhan hemû ser disekinî. Lê niha dibere 50 kes niha me bihîstine heta kêlgeha Siûdo bûn. Wefat dibin navê wa ji me re tê navê wa em dixwînin. Lê jîna bû sembola azadiyê tevgerê tevgera rizgarîxwaza hem ya Kurdistan hem ya jina Kurd hem jî ya miletên Îranî û taybetî jinên Îranî. Belê gelek spas. Birêz Necah Hêvo û ezan em dizanin ku gelek mîtîng wê sibe li bajarên welatên cuda cuda yê Ewropa li dar kevin medya sosyal tije bûye û medya kurdî jî gelek mîtîng hene. Tu dikarî hinek behs bikî behsa mîtînga Kolnê bike ku sibe ez bawer im saet çî saet di donî ve ya jî se tu dikarî behs bikî çawa diçe ya jî meyl çawa ye beşdarî çawa ye? Gelek seknandin bûn û her wiha gelek seknandin berdewam in. Ya Kolnê sibe ye li bajarê Kolnê saet du nîve 14 heta 14 û nîv heta 17 û nîv her wiha dawename ji her kesekî re ji her kurdekî re ji her her kesekî mafxwaz ji miletê cîhanê tevayî û her wiha dawename ji gelek dawename hate şandin ji miletê Elman jî ku ew jî piştgêrîke xurt didin vê şehîdbûna jîna. Seknandin weke mişter got xanim tevlî ku min Ewropana û tevlî ku ku mesela pêşendana divê bi ruxsat bê dê gelek milet derketin kolana û her wiha destpêkê li li Elmanya ez behs bikim li Frankfurt û li Elman li Berlînê û her wiha li Düsseldorf û siba li Kölnê û berdewam e. Pêşindan ne tenê li Elmanya gelek reklamên me daxistin ser rûpela xwe weke kampanî ku nihakî em pê rabin jinê Belê em behsa wê jî bikin birêz Necah. We kampaniyek bi ser WhatsAppê we kampaniyek çêkir ku min jî tevlî kirê ku bû yek ji Bingeha bernama ku me îro ev bername jî çêkir bi wê piştgiriyê ku we chat grup çêkir û we bi sedan ez bawer im dor sed jinî zêdetir we kom kirin kes ku bi hevdû re em hestê xwe parve bikin û em behsa hestê xwe bikin û binirxînin piştevaniya vê serhildanê bikin. Ji wir ya çawa ye çalakiyê we? Yanî Tu dikarî nekî behs bike. Kampanî kampanî hat germe germe. Yani ti plan cê re nebû ji ber ku şehîdbûna jîna hate watekê ku timî miletê Kurd mesela muesesatî cem wê piçikî kêmatiya ku bandora em bixwazin nexwazin weke bêdewlet ser me gelekî heye mijareke germe germe bû. Lê me dît ku daxwaza jinên Kurdistanî bi rastî daxwazeke gelekî xurt bû û her wiha rast e sed jin in lê ev sed jin em karin bêjin 40 ji wa bêhtirîn weke temsîla hevgirtina dikin û her wiha komela û rêxistina û federasyona û konfederasyona. Ev tiştekî gelekî balkêş bû, giring bû, bi distekî bi yek helwestê Her wiha me dixwest em vî karê karê ku hem dibê ser ragihandinê em bişopênin û her wiha mesela pêşindana li Ewropa bi tevayî û her wiha nihakê belkî Roza Xanti jî di grûpê de nihakê li welat jî li welat li Başûr, Bakur, Rojava nihakê Pêşindan berdewam in. Te dît îro dido li Rojava û her wiha siba li Hewlêrê her wiha li welatin dî yanî mîna. Keneda, Norwêc, Holenda, Holenda di do di pêşindan siba siba û disba hene yek ji aliyê partiyê siyasiyê Rojhilat û her wiha ji kesê sivîl ku bi kar rabûne. Pêşindan em em bi rengekî em ragihandinê jê re çêdikin di kampanya xwe de û her wiha kampanî tedî destpêkê beyannamek derket ji vê kampaniyê û her wiha mesela ku em weke simbola ku em derxin ser ragihandinê çi mesela logoa her wiha broşora ku em bela kin û em bidine xuyanî ji kesê navdewletî re. Belê. Ez wek wek dizanim li Navenda Hevkariya Partiyên Kurdistana Îranê bi piştevaniya Federasyona Komeleyên Kurd li Danmarka li Kopenhagê jî sibe mîtîng çêdibe. Dîsa wek ku Cemîle Xan jî got sibe li Stockholmê jî li Sergestorê dîsa xwepêşandanê çêdibe. Belê Cemîle Xan tu dikarî behsa wê bikî a sibe ji ber ku belê. Belê Spênê nawendî hawkarî hizbekanî Rojhelatî Kurdistan و هەروەها ناوەندی ڕۆژهەڵاتی ژنانی کوردستان کە لە کۆیە مەرکەزەکەیان داوای لە خەڵکی سوئێد لە کوردانی تاراوگەی سوێدیان کردو کە بۆ پشتیوانی بە تایبەتی لە خەڵکی کورد و خەڵکی ئێرانێ نچی ئەمان زۆر بێدەسەڵاتن بەڵام بەو حاڵەش هاتوونە دەرێ سپێنە تەزاهوراتێک هەیە و ڕۆژی دووشەمبەش تەزاهوراتێک هەیە ئەویش ئەلئان دەینێرمە خزمەتت ئەویش ڕوومان سوئێدەیە کە بتوانن دیپلۆماتەکانی سوێدێ و خەڵکی سوێدێ و یەکێتی ژنانی ڕێکخراوەکانی ژنان لە سوێدێ بتوانن بەهانامانەوە بێن ئەو دوو تەزاهوراتەمان هەیە بەڵێ gelek spas Ez gotinê tenê dawî bigirim tu ji Kurdên Cemîle Xan em ê spasiya te bikin mêvanê din jî beşdar bibin yeko yeko tu gotinê dawî tu ji Bakur û Başûr û Rojavayê Kurdistanê ez dizanim ku me dît gelek partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê beyan dan piştevaniya partiyên siyasî yên Kurdistanî yên Rojhilatê Kurdistanê kirin û bi şanazî spasî kirin ji bo helbesta wan, ji bo helwesta wan. Hûn çi çi hêviyê we bêhtir ji Bakur û Rojava û Başûrê Kurdistanê heye? من وەک هەر ئەوەی کوتم کوتم زۆر زۆر سوپاسی حیزبەکان دەکەین بە پێی توانای خۆیان هاو هاوکاریان کردوین پشتیوانیان لێکردوین من داوام لە ژنانە ژنەکانی باکوور، باشوور، ڕۆژئاوا بێنە سەر شەقامەکان و دەنگی خۆیان بەرز بکەنەوە. دەنا ڕێزم هەیە بۆ هەموو کوردێک بە هەموو شێوەیەک تەلەفۆنیان کردو یارمەتیان داوە پەیامیان بۆ حیزبەکان ناردووە بەڵام من داوام لە ژنانە ئەوە شۆڕشی ژنانە. بەێ من داوام ئەوەیە فقط ببورن یعنی خراپ فام نەکەن سپاس بۆ هەموو ڕێکخراوە حیزبەکان و ئەوانە بەڵام ئەوە شۆڕشی ژنانە دەبایە ژنەکان هاتبان ناشەقامەکان. بەێ ئەمجی ڕۆزە جان ئەمجی داوانامەش خانم جەمیلە دشێنن گو ئەوژی تەبلی کەمپانیا مە بێژبەر گو کەمپانی سبە ڕۆژا سیایە. زۆر سپاس لە ستۆکۆلم. ژریا ئۆنلاینێ و وەتسئاپ تێپەڕەبێ و هەروەها ئەمێ کاری وای ستۆکهۆلم بشۆپین. ئۆکەی زۆر سپاس من ئەگەر ئیجازە بدەن یەک دان دوو دانە وێنەی دیت بۆ دەنێرم کە یەکیان براکەی دەستی خوشکەکەی گرتووە لە بازاڕی بێ یعنی دەتوانن هەر کرد بکوژرێن بەس کوتێتی خوشکی من وەرە یارمەتی دەدەم ئەوە ئەمن دیسان شایانی باسە بکەمەوە کە لە ئێرانی و لە کوردستانی هەموو پیاوەکان دەگەڵن ئەوە زۆر زۆر مهمە چونکی ئێمە شۆڕشی ژنان هەمیشە بە تاقی تەنێ بووین پیاوەکە خۆی پاراستووە یاد ئیوی نەبووە مشکلەیوی نەبووە بەڵام ئەوڕۆ شۆڕشێکی مەزن بە پیاو بەگۆ کوتم باب کوڕەکەی مێردەکەی براکەی هەموو دەگەڵن وێنەیەک دەنێرم لە بازاری مەریوان هەڵگیراوە پێم خۆشە نیشانی بدەی و ئەگەی جازە بدەن شعرێکی زۆر جوان هەڵبەستێک کاک ناسری حیسامی کوتێتیەگە ئیجازە بدەن دەیخوێنمە و ئەمن ئیدی ڕۆژ ماڵاواییتان لێ دەکەم. دەتوانم بیخوێنمەوە ئیجازە هەیە؟ وەرن لەو بەژنە بڕوانن بە پێوە کیژی کورد دەمرێ دە ئێوەش مەشخەڵێ هەڵکەن کە شاری ئێمە گڕ دەگرێ. دەگەڵ ڕێز و ئیحترامم بۆ هەموو هاوڕێیان و سەرکەوتوو بوون و بەڕاستی ڕۆژهەڵات یارمەتی دەخوازێ پشتیوانی هەمووتان بۆ مە زۆر زۆر پێویستە ڕۆژی ڕۆژێکی تایبەتێ بۆ ڕۆژهەڵات. بەێ کوردستان دلێ مەیە. سپاس بۆ ئێوەش چوارپەلی کوردستان میدیا کە یارمەتیمان دەدەن من حازرم هەر وەختێک کاتتان هەبوو دە خزمەتودام دەگەڵ گەلێک سپاس مال ئاوا بێ گەلێک سپاس سەرچاوە بخێر خوشی بەلێ ئەم میوانێک دن بگرن یا ژی ئەز باوەرم میوانێ مە دورێت هەنە بخێر هاتی برێز مەریەم پیرۆ. گەلێک سپاس سپاس. Ji Swêdê beşdar dibî. Belê. Nûnerê Yekîtiya Jinên Kurdistanê li Swêdê. Belê. Bi xêr hatî birêz Meryem em li te jî guhdar bikin. Tu çi dibêjî hestê te çi ne li ser vê bûyerê wek Me got destpêkê wek mirov, wek kurd, wek jin, wek jinek kurd tu çi hîs dikî? Gelek sipas Roza Kurdî bo vê derfetê. Rastî çi bêjim ez li vir rûniştim ez difikirim yanî law li vir li vir xirabtir dibe tu jin bî, tu kurd bî, tu însan bî û tu nav welatek bî ku dijminê te be. û te bikuje pêş çavê birayê te malbata te. Yanî dilê min lerziya. Çavê min pir pir rondik dibin. Eve heftiyeke xwarin min ra nîne xew min ra nîne. Pir êşa me. Te pirsa hestê min kir ez hestê xwe bêjim. Ez wek însan xwe bi kêmasî dibînim ku em însan heta vê heddê em dikarîn hinde pîs bîn bi hev re. Ez wek jin xwe bê desthilat dibînim û ez wek kurd xwe bê xwedan, bê welat, bê her tişt dibînim. Ev e hestê min bû. Bi rastî ez pir êşa me û ez tenê nînim. Malbat êşa ye, her kesek êşa ye. Û lê ya herê giring ew e ku ev e jîna sîmbolek bît Bo miletê Kurd, bo Kurdistaniyên hêja, bo Kurdên hêja û ez nabêjim Rojava, Rojhelat, Bakur, Başûr ez qet nabêjim. Ez bêjim divê sîmbola me be. Û ev e hestê min bû hestê nexweş. Hestê min ê pir xweşik jî ew e ku law ez dibînim welatê Îranê berev xirabî diçe lê heta niha kesek nikarîbû Ev şoreşe, ev xelke, dengê xelkê vî bilind ke. Lê jîna me Kurd ya Kurdistanî ev kare kir. Serê min bilind e. Ez pir pê keyfxweş im. Jina Kurd e. Law bibîne jina Kurd çi kir? Mirina xwe şoreşek ava kir. Welatê international xeber didin li ser. Kêm zêde ne problem e. Lê nuha guftûkir her cihekê behsê jî naye. Û eve şoreşek mezin e, eve sîmbolek mezin e. Eve rêkeke bo azadiya welatê Îranê berî ku bo azadiya jina Kurd bîtin welatekî dijmin de. Yanî ez vê dilxweş im. Lê ez pir êşa me û dilê min pir pir têşe. Her car ez dibînim sîh kes dimire, pênceh kes dimire, pênc kes dimire, deh kes dimire. Lê ez serbilind im mêrê Kurd, ez serbilind im bavê jîna, ez serbilind im birayê jîna ku qet tu qet rêya jîna berneda, navê jîna kêm nekir, bilind kir. Û wekî xwîşka min a Cemîle gotî bi rastî tiştekî herî giring li vir ew e niha roja me ye. Jîna nebû 23 sal çû lê emrê me zêde ye. Em jin berdewam în, em jin welatekê azad de dijîn, divê rabin ser pêr xwe, divê em hereketa xwe bikin û em divê Kurdistanî bîn. Em divê Kurdistanî bijîn, bifikirîn, bixwîn, xeber deyn, her tiştê me Kurdistanî bî, ne hizbî bî, ne siyasî bî, ne rojhelat rojavayî bî, divê Kurdistanî bî. Ew karê ku jîna kirî, jîna welatê Ewropa û Kurdistan hemî Kurdistana mezin hêjand. Gelekî spas. Spas Meryem Xan ji bo van gotinên te dilê me hemêşiya hem germ bû. Ez dixwazim. Belê ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Tu helwesta ya tu ji Kurdên diasporayê ya jî li ji jinên li diasporayê ya jî rêxistinên feminîst yên li diasporayê ji ber ku em li dervî welat dijîn tu çi hêviyê dikî ya jî Di vê hefteyê de te çi kêmasî dît? Gelo hindik e reaksiyon, gelo pir e, gelo tu çawa dibînî, tu çawa dinirxîne? Têbîniyê te, hêviyê te çi ne jê? Wala ez dibînim reaksiyon pir in lê hinekî direng man. Yanî eve bwera min daye ez dibînim em hinekî direng mayîn. Divê em zûtir me zûtir xwe nîşan dabû eve bû. Hêviya min a mezin ew e ku em li vir Qet nefikirim bêjim ez li Başûr im, Başûr welat Kurdistan azad e û û heqê min tune ne, Bakur çi bî, Rojhelat çi bî, ez li vir divê Kurdistanî bifikirim û biçim û xwe xwe nîşan dem, dengê xwe bilind kim. Ew pir giring e. Kurdistaniya me, hestê Kurdistaniya me me dikişîne ku em vê şoreşê berdewam bikin, şoreşa jînayê. Eger em siyasî, hîzbî, şexsî an jî nizanim bakurî başûrî bifikrîn em ê ser nekevin. Em ê ser nekevin û bi taybet em jin. Û tiştê herî giring li vir ew e ku wextê tu jina malê, diya malê tu rabûye ser pê xwe, te leçka xwe havêt, te rêya jînayê girt, tu çûy, mêrê malê jî yê binêre, yê bêje ez jî wilo bikim, yê pişta te bigire. Kurd miletek pir zehmetkêş e, Kurd miletek pir pir kêşandiye û Kurd miletek wilo ye ku moralê wî pir e. Yanî mêrê Kurd bibîne jina Kurd bû ew tiştê ku bi wê giring e, Kurdistaniya wê giring e, şer dike, xwepîşan dike, diçîte ser yê stûriye, diçîte welata xwe nîşan dide, mêrê Kurd jî rabîte ser pêt xwe dê wilo bike. Nuha barê me jina nuha rolê me pir giring e û barê me pir giran e û evê barê giran em bi hev re dikarîn bilind keyn wekû jina Kurdistanî. Ez qet nikarim başûrî bakurî rojhelat rojava bifikirim. Ez ê ser nekevim. Çun jîna ne ne başûrî bû ne bakurî bû ne rojhelat bû ne rojava bû. Jîna kurd bû, însan bû, Kurdistanî bû nav destê dijmina ber çavê malbata wê ya Kurdistanî hate şehîdkirin. Pir pir giring e em sibê her kesek her kesek keçê xwe zarokê xwe bînin bila bibînin bila zarokê me bibînin jinê Kurd çi çi bi serê jinê Kurd tê nav destê dijmina de. Divê em hemî hazir bîn. Pir giring e. Gelek spas Meryem Xan ji bo van nerinên te. Sibê mebesta te ku sibê li ser Gestorê li Stockholmê banga mitînga sibê dike. Em jî li vir dixwazin bang bikin ne tenê ji bo Stockholmê li hawîrdorê Ewropa li cîhanê Mitîng li dar dikevin, wek me destpêkê jî behs kir li Kölnê, li Kopenhagê, li Stockholmê û li Hollanda û gelek ciyê din medya bişopînin. Em dixwazin ji temaşevanê xwe jî bêjin medya civakî, medya kurdî, medya bişopînin beşdarî mitînga bibin, alîgir bin, piştgir bin. Gelek spas Meryem Xan ji bo beşdariya te mal ava be. Tiştekî dawî tu dixwazî bêjî? Na wila ez bêjim hêvîdar im eve bibîte sîmbolê Kurdistanî jî na bibîte sîmbolek ku her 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 roj pêş çavê me be em bizanibin yanî rojê xirabtir bo Kurd û Kurdistanê heye eger em evro dengê xwe bilind nekin. Gelekî spas Roza Kurdî spas bo bo guhdaran û spas bo vê firsetê. Spas ji bo te jî serçava êvar baş. Em binerin mêvanê me wekî din birêz Kurdistan Elî tu bi xêr hatî. Serçava silav û rêz ji bo te Roza Kurd û ji bo hemû mêvana û hemû kesê li me guhdarî dikin. Rastî weke Min li va xwişka guhdarî kir ez dibêjim hestê min jî ne kêmiyê wan e û belkî tiştê we anî ziman tiştê nava me de bûye anîne ziman. Kerem ke pirsê te hebin. Belê ne min xwest bêjim tu jî ji Elmanya beşdar dibî hûn bi hevkarî ez bawer im tu û Xunav Xan û Necah Xan hûn bi hev gelek di hevkariyê de xebata dikin. Û ez dixwazim wek min got nerîna te jî li ser vê bûyerê û bi giştî wek me got wek jinek Kurd, wek mirov û wek Kurd tu çawa dinirxînî, tu çawa dibînî hêviyê te ji gelê me çi ye? Wek ku gavkadin Meryem Xan jî got Kurdistan bi giştî ne tenê Rojhilat em çawa piştevaniya Rojhilatê Kurdistanê bikin bi hev re ji Kurdistanê û ji diasporayê. Nerînê te çi ne? Belê. Her wiha. Nerînê min nerînê min wek mişterek anî ziman ne gelkî yanî cawaz in yan cuda ne ji yê va xwîşka va jinên Kurdistanî bêgoman û em jî ez vê bûyêra şehîdbûna Jîna Emînî bi rastî ez dibînim Pirsgirêkek netewî ye. Ez vê dibînim. Ne belê mirovî ye, ez ku mirovî lê dinêrim, ez weke jinek kurd, weke jinek, wek mirovek jîna keçeke kurd bû li alîkî mirov belkî ev ji keçeke faris jî ba ez ê ser êşa ba me. Bêguman min ê gor karîna xwe piştgêriyayê bikira. Bes ez jîna dibînim jineke kurd e, bê welat e, bê desthilat e, hestê me bêtir têşin. Ji ber gelek tişt peve tên girêdan. Yani girêdana bê welatiyê, bê desthilatiyê, bê nasnama Kurdî, navê me navê jî na bi xwe dinavin, navê me bi xwe jî dinavin. Nasnama me de rejîma Be'es nedihiştin navê Kurdî, bavê min hemû ew ê xwe navê min kir Kurdistan. Bes Heta wek îro jî qedexe ye navê Kurdistan ser nasnama me bê nivîsandin mixabinî ve. Yanî êşê me yek in. Kevn û nûê me tevlî hev dibin. Û ez dibînim ev pirsgirêkek netewî ye bi rastî û kesê dîtin pirsgirêkeke olî ye yan ya şerefê ye yan ya reweşt û exlaqê ye ew ne Ew ev pirsgirêk dûrî wê ye û hinek jî dixwazin bi vî rengî pirsgirêka me netewî veşêrin, êşê me veşêrin, doza me dîse yanî paş de bidinê nedin ber çavê nifşê me nû û xelkê me û miletê me. Ez gelekî vê êşa me bi rastî û ya ez pê kêfxweş im îro ez dibînim Kurdistanî em me destê xwe daye hevdu weke vê civatê Bakur, Başûr, Rojava, Rojhelat em hemî hestê netewî bi hestê Kurdistanî û mirovî me têkiliyê kirine û weke em hemî dizanin berî demekî Ferînaz bû Berî salekî Zara Muhemedî bû bi hiceta zimanê Kurdî û Ferînaz jî bi hiceta destdirêjiyê lê bû wê xwe xwe kuşt û yanî ev ev jî bêdesthilatî ye. Û îro ev jina Kurd jî bi hiceta yan hîcabê yan olê yan reweştekî ne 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 baş e ev jî ev hemû hicet in ku em bi ser xaka xwe azad ban dewletek me heba desthilatek me hebane Bawer ev pirsgirêkê me çênebûn. Ji ber wê yekê hêvî û daxwaziyê me ew in, ji me jinê Kurd û ji civaka Kurdistanî em ne heftîkî û deh rojan rabin ser xwe hestê me germ bibin em ban bikin û em dema xwe yanî gelekî bikine giringiya dema xwe vê pirsgirêkê û dûv re weke her tiştî mûma me bive mirê. Na çawa serhildana Qamişlo berî 2004 de di mel'ebekî cihê futbolê de cihê gokekî de mûmeke serhildanê hate pêxistin li wê li Mihabadê piştgêriya me hat kirin. Li Amedê, li Hewlêrê deng ban dikirin digot Kurdistan yek parçe ye Qamişlo Helepçe ye. Hingî em hemî bi hestekî Kurdistanî bê bê şêwra ey partiya. Kes ji me neçû li partiyê xwe û rêxistinê xwe nevegeran. Her yekî me bi hestê kurdayetî em derketine kolana. Vêce ev îro jî ew tê. Yanî dîrokê me hero nû dibin. Û ev pirsgirêk di vê heftiyê û sa heftîke dî jî naçe. Îro jî naye sibe navekî dî ye. Sada xortê me bi navê siyasetê, bi navê nerazîbûnê di vê rejîma diktatora Îranê de têne sêdarkirin. Yanî ev sêdarkirin û ev tiştê di rejîma Îranê de ya melalî faşîst û diktator de belkî cîhanê nemaye û baweriya min nayê ku kesin hene cîhanê û navdewletî bi navê mafê mirova rast e dirûşma van dikin bes ser erdê na. Ser erdê kesekî nekiriye ne mehkemê navdewletî de û ne kesekî gotiye ev kesê he têne yanî tê bi vî rengê em nikarin belkî gelkî bêne ziman ji ber wê yekê divê em vê carê nerûnin. Em destê xwe bidin hevdû, em rêxistinên jina, em Kurdistanî. Belkî niha xelkên dewletê Ewropî yan yê cîhanê heta yê Faris û Ereba jî hinekî yanî dilê wa bi me ve mutaatifin girêdane me ve bes heftîke weke tu miriyê xwe veşêrê wê mirî. Bêje divê ya me nemirî. Divê em destê xwe bidin hevdu, em rêxistinê xwe xurt bikin, em tevgera xwe xurt bikin, em tîmê hewarçûnê çêbikin. Weke dewlet çawa tîmê hewarçûniyê me hebin. Her demî em amade bin, her demî heta em ne dewlet in, em ne serbixwe ne, heta nasnama me ya Kurdistanî, nexşeyê Kurdistanê li ser dîwarê dinyayê û cîhanê çê nebê û ala me nav alê dewletê de neyê hildan, ev pirsgirêkê me naçin. Ji ber wê yekê divê em her demî amade bin ku em li ber xwe bidin. Her demî em amade bin em ber xwe bidin bi taybetî li diaspora. Em wek jinê Kurd em li ber xwe bidin. Em piştgêriya em piştgêr û ziman zimanê xelkê xwe yê li Kurdistanê bin yê li her çar parça bin dest in. Her yekî bi rengekî. Kurdistan hê rizgar nebûye. Kurdistan hê bir dest e. Heta Kurdistan rizgar nebe pirsgirêka me ser nakeve. Hêviya min jinê Kurdistanê ew e ku em sar nebin. Em her demî di vê germbûna îro de bin. Her demî em zanibin bûyereke xirabtir li pêşiya me ye. Gelek spas Kurdistan Xan mala va be. Ez dixwazim ji Neca Hevo bipirsim gelo em dikarin li ba Ewropiyan çi bikin di vê mijarê de? Em dikarin çi alîkariyê ji wan bixwazin? Dikarin çawa alîgirê me bin? Wek em dizanin her kes her welat li berjewendiyê xwe berê difikire beriya ku gavekî bavê jî ji aliyê rejîma Îranê ê ji bo rejîma Îranê rexne bike. Tu di ser vê ya de çi dibêjî wek hiqûqnasekî ji te bipirsim. Çi hêviyê me hene ya jî em dikarin çi bikin? Yanî em bînin ku mesela mafa Îdî li gelek li gelek mileta nexasim îro li Kurdistana Rojava îdî behwerîke mileta nema heye bi biryarê navdewletî ev tiştekî bûwa weke rastiyekê lê gava tu daxwazeke xwe ji ciheke navdewletî bi rengekî fermî bixwazê divê pirtûka me distê me de bê. Îro em karin dîkomentekê hazir kin ji va kesê navdewletî ku îro di vî qernî de ku di dema serokê Îranê Mihemed Mihemed Xatimî ku di dema wî serokî de ku çar dewlet li dinyayê bi tevayî emzekirina muahida navdewletî bi navê SÎDAW ya ku kuştina jina di bin tundujiya ku dijî jina û her wiha kuştina jina di bin mesela şeref û namûsê her wiha kuştina jina bi giştî ku ew hikûmet hê di vî qernî de ku hê emza nekiriye her wiha biryarê diktatorê mezin Ehmed Necadî ku berdewam e di vê meselê de nexasim mesela ku îro nivîsandina destûra Îranê di vê qernê ha de olna kesê ku destûrê dinivîsê gerek hiqûqnas bin îro kesê ku karê wa li olê kesê dîndar Ev jî tê watekê ku îro meseleke gelekî hem însanî hem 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 hiqûqnasî bi vî rengî. Îro mesela şideta malbatî şideta malbatî ku îro di malbata Îranî ku ew şidet û em dibînin li kolane ku îro ev jin derketine em îro bêjin jinê Îranî ew keçikê bi temenê piçûçik ku dayikê we û bavê we ew şideta malbatî û her wiha her wiha ew mafê betriyarkî ku ew malbata Îranî ku hê ser wê bingehê xwedî dibê. Her wiha mentalîtêta mêra diyar e ku îro li Îranê ev qatiş divê em bikine weke dokumenta weke em bidine va hikûmata ku îro destdirêjayîk bi vî rengî. Îro tiştek heye hem qanûnî hem exlaqî em karin bêjin. Îro bi rengekî qanûnî şurtek heye te te dibînê ka çilo te wê destmalê xwe dikê weke cilin weke li gorî ku ew dibêjin dibê şer'iyet. Îro tu derfetekê dê xwe derfeteke tu xwe dikê xwedanek. Tu xwe dikê mîna xwedanek. Îro çi însaniyet, çi. Çi ol vî tiştê ne exlaqî qebûl dike ku îro tu dibînê destmala jîna destmalek dervî şer'a te bû lê destmalek gelek jinên dî em naxwazin bênin watekê ku em bidine ber hevî mafê însanî her parastiye cem hemû jina hemû însaniyetê lê îro em bixwazin nexwazin tecawizek ser jîna bû tecawizeke û gelek ragihandin çi ragihandinê Ewropî û her wiha ragihandinê Erebî jî mixabin wa dewletê ku rejîma Îranê timî weke siyasetê didîtin dijmin îro çima Kurd ketine meselê de û ket jîna şehîd Kurd e mixabin em dibînin ku îro gelek dengê her wiha xwişka Kurdistan tiştekî gelekî balkêş got ku gelek jinê hêjayî Kurd ev çi sutfa li Îranê ku dibê ku timî destdirêjayî ser jina Kurd bê. We dît mehkema talî ya Zara Mihemedî ku bi çi rengî hate nehate mehkemekirin. Heta nihakê hukmek weke bi rengekî qedaî dibêjin li Îranê Zara nehate muhakemeke însanî wekhevî. Divê em dokumentê xwe bi rengekî fermî em bidin kesê navdewletî. Weke Kurd Mamoste Kurdistan jî got, îdî ev hêzê germ, îdî ev gotin wê berdewam bin cem me. Û belkî kampanya me kampanya herî germe germe got derket. Yanî bû roja diduwa ji kuştina vê jina hêja. Îdî dem dema mafa ya, dema destûra ya, dema guhertinê ya. Û weke ku di ham mêhan ew rûpela ku derdikeve li Îranê bi rengekî fermî got ku îro şoreş şoreşa jina ye. Xalek tenê gelekî pêwîst e em bidine xuyanî ku îro bavê jîna bavê jîna bi rengekî fermî daxuyanî li ragihandinê Îranî ev tiştekî gelekî balkêş e got ku tecawiza ser keçika min bûwa tecawizek hem cesedî bi destê hikûmeta Îranî û hem exlaqî ev tê wateyê ku mêjiyê Kurda wê timî mêjîkî azad bê. Gelek spas em ê berdewam bikin xwişka Xunav ez dixwazim ji ber ku hûn bi salayê xebata komeleyatî dikin û civakî dikin dixwazim jê bipirsim hûn ji diaspora Kurd ji jina diaspora hêviyê te ji wan çi ne û xebatê we çi ne ji niha û pê de? Ya jî çi xebatê we hene tu çi difikirî? Ji bo ku ev pirs sar nebe. Wek ku xwişka Kurdistan got, wek ku xwişka Necah got. Çi xebatê we hene di nav jinên em bêjin jinên Almanya wek nimûne em dest pê bikin. Ez dizanim germa germa ya niha ez dişopînim ji nêz di wê çawa be? Hêviyê te çi ne, daxwaziyê te çi ne? Û em dûr spasiya te bikin. Belê. Dengê te tune xwişka Xunav. Ah, weke te got em li diaspora dijîn û zû ve jî li diaspora dijîn. Karekî wilo ku ji dewleteke halo hovane ku tê ber destê me ji me re bi me gelekî zor tê ê ku zû de em li fê têne. Yanî a yekê de deynê hizûra însan ji her tiştî girîngtir e. Li wê derê em dibînin weke yanî weke destpêkê min got mîrokê jî nayê dîtin. Hem ji siyaseta rejîma we û hem jî kê derbarê bes tu Kurdî ne tiştekî dî tu Kurdî û tu bêdewletî û kesek pişta te nîne û ser serbest in. Xwîşka Meryem got, Meryem got divê em Kurdistanî bifikirin. Bi rastî jî ev gelekî girîng e. Divê em Kurdistanî bifikirin. Divê em destê hev bigirin û li diaspora yanî çavê me zû de zû zû de li li tiştekî ye ku em destê hev bigirin. Yanî grûp rêxistinî çêbibin û ew grûp hevdû nas bikin û di rojeke halo de dema ku em bivê ve em ê serhildanê kin sibe em ê xwepişandanê li Köln, li Bochum, li Aachen, li Berlînê bikin, navbera saetekê de em hemû. Hevdu yanî agadar bikin û rastî jî niha vê kêlîkê eynî hema bêje tişt bû. Ev jî karekî me rastî bengehîn bû. Çend Komela Rewşen Bedirxan me damezrand û gelek jin tê de ne. Xwişka Kurdistan li Axinê gelek gelek jin dora wê ne û xebateke bi rastî bihêz de ne. Her wiha femînîstê Kurd çêbûne. Yanî wext û her wiha jî tevgereke nû Encûmena Niştimanî Jinên Kurd ew jî bi rêve ye. Yanî ev her çar tişt rêxistinî bûn bi hev re ev kampanya ha geş kirin. Vê ku em vî tiştî li diaspora hê jî bi rêve bibin piştgirî ji me re lazim e. Bê piştgirî bi rastî nabe. Yanî însan tenê diwestê ji xebatê. Piştgirî hêzê jî dide xwişka Xunav. Belê. Piştgirî hêzê jî dide kar û xebatê. Çawa hêzê didê me û tu bivê nevê wextê ev grûp yanî wextê hêzek çêbû ew însanê ku bi vî alî û wî alî û yê dî û nizam çi jî difikirê ew jî ji şewata dilê xwe kuştina jîna bêhemdî xwe tevlî grûpê dibê. Yanî tiştekî gelekî serkeftiye rastî û ev jî îde dibê yanî di destê me de dibê giraniyek ku tekêlîkeha pirs kir ji xwîşka Necih em karin dewletê Ewropî çi bikin de em giraniya xwe li ser wa yanî deynin. Ev yanî em tev de zanin pêwîstî pê nîne em hevdu ji hevdu re bêjin. Yanî cîhan tev de îro ne heval e ji miletê Kurd re. Lê cîhan tev de dibêjê bibine yek em li pişta we ne. Û ev yekbûna ha bi rastî ji me re gelekî pêwîst e. Yekbûn pêwîst e, zanîst, karê zanistî pêwîst e û em yanî belê ji ware ji ji Ewropiya re siyasiya re em bidine nîşankirin ku em îro dibine yek. Rast e welatê wa jî demokrat in, gelek partiyê wan jî hene lê em yê xwe jî em ji wa re nîşan bikin ku em di di devereke halo de, di di êşeke halo de, di di û û destê me yanî weke Kurdistan jî got yanî yanî her wiha divegerê yanî kuştina kuştina jîna Weke niha gotî berî wê ne Fernaz bû, berî wê ne Zara bû, berî wê ne yanî ro bi ro li Îranê li li îro li li Başûr Rojava Kurdistan ber nemanê ya li Bakur niha tu dibînî bêdengî maya em li diaspora em li xwe diftilin em piştgirîkê digerihin em çilo karibin vî dengî bigihêne ew kesên ku piştgiriya Tevgera Kurdî dike. Divê em nas bikin bê kî ne. Ji me re gelekî zemîner lazim in rastî. Ji me re gelekî ahengê niha behwer dikim şemiya werê ahengek heye ew yekî rojnamevanekî hêja ku ser mesela Kurd dirûnê civata Kurd ew vexwendiye. Ew ahengê wilo ji me re pêwîst in. Berî çiqasî em çûbûne jinên Kurd nêzîka sih Navbera sih û 40 jinî de em lev gehane hevdu ser xalên gelekî girîng em sekinîn her jinekê erê em sih bûn lê her jinekê dengê xwe digihande neh deh jin e yanî em dibine çiqas. Ez di wê hêviyê de me ku em vê riyê bigirin diaspora û zaneyê xwe jî bidine pêş û piştgirî jî divê ji me re werî. Rastî bê piştgirî yanî gelekî jî zehmet e kar birê ve herî. Mesela aborî gelekî kelemekî mezin e di pêşiya me de. Anî zanîbûna zimanê elmanî ku em karibin weke elman bê konsept em tiştê mezin binvîsênin û û ji xwe re pêk bînin. Yanî ev tişt divê em birêve bibin, divê em destê hev bigirin, divê em û gelek caran niha we got me me helwesta Başûr, Bakur, Rojava çawa bû di vê meselê de. Yanî ez ez bi xwe vê dibînim, ez nizanim çima miletê me Başûr hinekî wilo cemidiye bêdeng maye. Ez ez tê nakim rastî. Yanî niha grûpa me ez vê qey ku ku em li nava bigerin belkî deh kes nebê ji Başûr û belkî sê jî ji Bakur encex nizanim dilê xwişkê min ji min nemênê lê bi rastî piraniya wa ji Başûr Rojava ne û em bi hêvî ne ku ku tevda em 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 va rêxistina nas bikin em. Dengê xwe bigihêne hev, destê xwe bigihêne hev û di rojeke halo de em amade bin. Yanî gelekî lawaz e ku em herne pêşiya em herne meydanekê, em herne pêşiya konsolosa em 19 kes bin, em 100 kes bin. Yanî em neçin çêtir e bi rastî. Belê gelek spas malava mêvanê me sê mêvanê me nê din jî li stûdyo ne li benda me ne. Birêz Kurdistan Elî gotinê te nê dawî em mêvanê din jî em spasiya te bikin. Belê. Gelek spas mamosta hêja. Gotinê min ê pêşî û dawî hema her ew gotin in. Helwestê me yek in, divê em rûnenin, divê ev mûma şoreşê ku bûye simbola şoreşê û hêviya me ew e, Jîna Emînî berhemê xwîna wê azadiya Rojhelatê Kurdistanê bê pêşî ez bi rastî ez netewê dim pêşiya her tiştî min ez vî ez insanek mirovî me ji ber em bi mirovî jî em kêmî xelkê ne xelk desthilatin ser serê me û netewa me jî her parçekî netewa di duwê yan ya sê ye vêce em dixwazin li def me netewa me li pêşiya her tiştî nasnama me ye û hêviya me ew e berhemê xwîna Jîna Emînî bibe azadiya Rojhilatê Kurdistanê û bibe azadiya jin û kesên bindest li Îranê tevayî û bibe yekîtîke jinên Kurd û yekîtîke Kurdistanî ne bes em jinê Kurd ez bangewaziya xwe digihênim her jineke Kurd dengê me bike di grûpê me de ji derveyî grûpa li çi cihî bê em li diaspora guhê yanî em li çand û kultur û zimanê xwe xwedî derkevin em va ev nifşê me anî me anî diaspora me anî çi sedemê em hatine em wa winda nekin em nifşê xwe winda nekin em wa ava bikin ser rihê Kurdistanî û ez cardî bangewaziyê digihînim vaqa jinê he ku em bi lez bi lez em komîteke Kurdistaniya bi hêz çê bikin Kurdistanî bi hêz navê me Kurdistanî bin em weke tîpê weke dibêjin tîmê hewarçûnê her demî amade bin ji va bûyêre re û em karê xwe berdewam bikin em nemirê ev şoreş nemirê ev rih mer nemirê yanî niha berî salekî ji vê demî Zara mamoste Zara ez bi xwe li kolana bûm profaylê min Zara bû ez çûm xwe pêşandana ser onlaynê bi mixabinî ve heyvek di do diçûm niha ez nizanim rewşa Zara çi ye ez nizanim Zara wê mesîrê wê çi ye yanî ez ya min bêhtir ev e ev tişt netefihê her em mûmê ji mûmê pê bixin heta em weke kawayê hesinkar agirê azadiyê li her cihî hildin û ev e hêvî û daxwaziyê min û destê we xweş be û gelekî spas ser vê derfeta we dayî me ku em dengê xwe bi şewatî bigihînin xwişkê xwe yê Kurdistanî. Spas bo we jî agir bi çirûskekê pê dikeve. Spas birêz Xunav Haco, spas birêz Kurdistan Elî. Serçava gelek spas ji bo we û her serkeftin di kar û xebata we de em bi hev re xurt in. Belê Spas ji bo te jî. Gelek spas ji bo te keça kurdperwer. Sax bin gelek spas. Ez bawerim du an sê mêvanê me nê din jî li stûdyo amade ne. Em wan jî bigirin stûdyo. Belê. Belê. Evîn Tetwan bi xêr hatî û nav bi tîpên belê dengê we nayê. Gelek spas dikim nav xêrê de bî bijî. Hûn bi xêr hatin em dixwazin mêvanê me ew yek din jî tune bû gelo teknîker. Nav jî xwişka min navê te bi xêr me navê te Şehên. Navê te teknîkerê me navê te bi latînî ne nivîsandine me hinekî belê Şehîn Şehînim Hawrestan him. Berê serçava. Şehîn Xan em waş te bipirsin tu ji Rojhilatê Kurdistanê yî. Tu wek mirov wek jin wek jinek Kurd Hestê te di vê bûyerê de çi ne? Tu xwe çawa hîs dikî? Me ji êvar de li mêvanê xwe guhdar kir, me li hestê wan guhdar kir. Tu çi dibêjî, tu çawa hîs dikî? Li ser bûyera Jîna Amînî? û bi giştî û li ser du roj dixwazim nerînê ku li ser serhildana Rojhilatê Kurdistanê û helwesta partiyên siyasî yên Rojhilata Kurdistanê dixwazim em li te guhdar bikin. زۆر سپاس سلاو ڕێزم هەیە منیش لە خزمەت جەنابت و میوانانی بەرنامەت کەتان و هەروەها بیسەرانی بەرنامەکەت سپاس بۆ بانگێشتنە لەوانەیە من نەتوانم زۆر لە خزمەتتاندا من بەداخەوە درەنگیش هاتمە سەر خەت کێشەیەکم هەیە بەڵام لەسەر ئەو بارودۆخەی کە ئێستا لە کوردستانی ڕۆژهەڵات هاتۆتەوە ئاراوە وەکو بڵین دەستپێکی ئەم خرۆشە کە بە شعار یا بڵین دروشمی ژن ژیان ئازادی دەستی پێکرد لە مەیدان مانەوەی ئەمجارەی ژنان و خەڵکان و کۆمەڵانی خەڵک بۆ ویستەکانیان بۆ خواستەکانیان شتێکی وەکو بڵێین چاوەڕوانکراو بوو لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان، بەڵام ئەو هاودەنگیەی کە لە شارەکانی دیکەی ئێرانیشی گرتۆتەوە من پێم وایە جیاوازیەکی دروست کردووە بینی خرۆشی ئەمجارە ئەم بینی ئیعترازاتی ئەمجارە لەگەڵ جارەکانی پێشوو. ئێمە ندا ئاغا سوڵتانمان هەیە کە دیتمان ئەو دەمیش ئیعترازاتەکی لە ئابان ما لێ دروست بوو لە ئێران، بەڵام ئەو ئیعترازاتانەی کە ئەو کات هەبوو شوعارەکان، دروشمەکان لە بە ئەندازەی ئێستا بە شێوەیەکی ڕادیکاڵ نەبوو. ئەو دروشمانەی کە ئێستا دەیبینین دروستە خرۆشەکە بە وەکو بڵێین ستارت و بە دەستپێکی ندای ئاغا سوڵتانی یا مافی ویستی ژنان هاتە ئاراوە، بەڵام خەریکن ئاقار یا ڕێرەوی دروشمەکان، ئاقار و ڕێرەوی ئیعترازاتەکان لە بەشی کوردستان وەکو دەگەڕێتەوە بۆ بەشی شوناسخوازی یا بڵێین ویستی نەتەوایەتی خەڵکی کوردستان. من پێم وایە خەڵکی وەزاڵەهاتووی ئێران لە ژێر ئەم سیستمە داگیرکەرە لە ژێر ئەم سیستمە دیکتاتۆرە وەزاڵە هاتووە و بارحاڵ گەیشتۆتە ئەم ئاستە کە بڵێین هیچی دیکە ئەم ڕێژیمە ناتوانی سەرکوتی ئەم ویست و خواستانە بکات. هەروەک باسم کرد دیارە ژنان لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان یەکەم جاریان نییە دێنە سەر شەقام، یەکەم جار نییە کە پێشەنگی بزوتنەوەکانن، ژنان لە مەیدانی خەباتدا هەمیشە بوونیان هەبووە و بوونی ڕێچکە شکێنیان هەبووە لە گۆڕانەکاندا. ئێمە هەروەک ئەو هاوڕێی پێشوومان باسیان کرد، زارا محەمەدیمان هەیە کە بوێرانە لە مەیدان ماوە و دروشمی ئەوەی کە قوڕ بەسەری ئەم ئەم حکوومەتە کە ئومێدی بە بەندیخانە بێ. واتە ئەم ژنانەی ئێمە کە ئەمڕۆ لە مەیداندان بۆ ویستەکانیان، بۆ مافەکانیان، بۆ خواستەکانیان لە ڕیزی یەکەمی بزوتنەوەکە، لە ڕیزی یەکەمی سەفی ئیعترازاتدا خۆ دەبیننەوە، گەیشتوتنە ئەم ئاستە تێگەیشتوویە کە ویستی وان ویستێکی ڕەوایە کە دەبێ بە حەدی ئەقەلی ویستە، یانی تۆ بۆ حیجابی ئیجباری کە ئێستا دروشمەکانی بەشی وەکو بڵێین ناوچەکانی دیکەی ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە بەشەکانی دیکەی ئێرانی گرتۆتەوە، بەڵام ویستی ژنانی ئێمە نەک تەنها ویستی ئی حیجاب بێت، چون کورد ژنی کورد ئەسەن باوەڕی بە شتێکی وەکو حیجاب نەبووە، ویستی ئێمە ویستی بەرابەریە، ویستی ئیمە ویستی نەتەوایەتیە، ویستی ئێمە ویستی شوناسخوازیمە، یانی دروستە ژنان ئێستا تێدەکۆشن دروشمەکان لە ژێر دروشمی ژن ژیان ئازادی واتە ژن مانای ئازادی دەبەخشێ بە ژیان. بۆیە من پێم وایە ئەم بزوتنەوەیە لەگەڵ بزوتنەوەکانی دیکە زۆر جیاوازترە، دروشمەکان زۆر ڕادیکاڵترن، ویستەکان زۆر جیاوازترن و ژنان جگە لە مافی سەرەکی ئازادی و مافی یەکسانی خۆیان، مافی شوناسخوازی و مافی نەتەوایەتیشیان لەناو دروشمەکاندا جێ کردۆتەوە. ئەوە جێگای شانازییە بۆ ئێمە. من دیسانیش دەڵێم یەکەم جار نییە، بێگومان ژنانی ئێمە هەمیشە هەستیان بەو ویستەی خۆیان بووە و هەمیشە لە نێو ڕیزەکانی خەبات و شۆڕشەکاندا بوون و کاریگەری خۆیان هەبووە. بەلێ شەهین خان گەلەک سپاس. لە فینلاندیا رەوش چاوایە di warê piştgiriyê de rewş çawa ye ji aliyê jinan, ji aliyê malbatan, ji aliyê Kurdan û ji aliyê Ewropiyan ji rewş çawa ye dikare ji me behs bike? Yani piştgiriyek çawa heye? Piştgirî heye yan tune yan çawa ye? دیارە من پێم وایە ڕۆزا خان پشتگیری دیاسپۆرا یا پشتگیری کوردانی دیاسپۆرا تاراوگەنشین ئێستا لە شێوەی ئیعترازات خۆی دیتۆتەوە بەوەی کە ئێمە بێین پشتیوانی خۆمان لەو ئیعترازاتانەی ناوخۆ ڕابگەیەنین ئێمە وەکو ژنانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان. سەعیمان کردوە لەو ناوەندی ژنانی ڕۆژهەڵاتی کوردستانمان کە هەیە لەگەڵ ئەحزابە سیاسیەکانی دیکە بتوانین هاوپێوەندیەک دروست بکەین لاقەل لە ئەم ڕێپێوانانەی کە لە دەرەوەی وڵات بەڕێوە دەچێ بتوانین هاودەنگی و هەواهەنگیەکی زیاترمان هەبێ. بەڵام من بەش بە حاڵی خۆم پێم وایە ئەمە ئەرکی نەک تەنها ژنانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان بەلکو لە بەرەیەکی گشتی تری کوردانی دیاسپۆرا دەبێ خۆ ببینێتەوە. واتە ڕەوەندی کوردی دەتوانی دێرەدا ڕۆڵ و نەخشێکی ئەساسی بگێرێت. لێرەدا من پێم وایە کوردانی دیاسپۆرا یا هەم ئەو ڕێکخراوەی ئی تاراوگەنشینان کە وەکو بە نێوی ڕەوەندی کوردی بوو، بە نێوی کوردانی دیاسپۆرا بوو، دیاکورد بوو، ئەمانە دێرەدا دەتوانن کاریگەریان هەبێ لەسەر شێوەی سازماندانەوەی ئەم ڕێپێوانانەی کە لە دەرەوەی وڵات بەڕێوە دەچێ. ئێمە وەکوو ژنان ئەوەی کە لە دەستمان دێ بتوانین ئینحیکاسی ئەم ڕووداوانە، ئینحیکاسی ئەم مافخوازیانەی کە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئێستا لە ئارادایە، لە وەکوو جوغڕافیای ئێران ئێستا لە ئارادایە بیگەنین بە دنیای دەرەوە. موتەئەسفانە دنیای دەرەوە تەنها شتە ئەساسیەکان وەکو نیروی هەستەیی، ئێنێرژی هەستەیی دەبینێ، پێشێلکاریەکانی کە بە نیسبەت مافی مرۆڤ، تاکی کۆمەڵگا، بە نیسبەت پرسی ژن لە ئێرانی بەڵا لێدراو دێتە ئاراوە نایبینن. بۆیە ئێمە دەبێ زیاتر تەئکیدمان، تەرکیزمان لەسەر ئەو پێشێلکاریانەی مافی مرۆڤ بێ کە ئێستا لە ئێران لە ئارادایە. بەرحاڵ ڕێپێوانەکان لە دەرەوەی وڵات بەڕێوە دەچن تا ئەو جێی کە بۆمان دەکرێ بە تویت، بە تویتێر یا بە دنیای مەجازی کەلک وەرگرتن لە بە ڕەسانەیی کردن لە وەکوو بڵێین ڕاگەیاندنی دەنگی خۆمان، دەنگی ئیعترازان لە ئیعترازاتەکانی ناوخۆی ئێران بتوانین بەو ناوەندە پێوەندیدارانە بگەیەنین و متاسفانە ئێستا دووسێ ڕۆژە لە ئێران ئینترنێت قەتحە. گەیاندنی پەیامەکان، گەیاندنی شتەکان و ڕووداوەکان ڕاستەوخۆ کەمێک کێشەیە. لە شێوەی ڕێپێوان، لە شێوەی تویت کردن، لە شێوەی دنیای مەجازی مونحەکس کردنی شتەکان و هەروەها ئەو شتێک کە من پێم وایە گرینگە لە ئەم خرۆشەی کە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئێستا لە ئارادایە لە ئێران، دەبێ تاک بە تاکی کورد خۆی بە مەسئول بزانێ. تەنها پرسەکە پرسێکی ژنانە نییە، تەنها پرسەکە پرسی کوردی ڕۆژهەڵات نییە. ڕزگاری بوونی کوردی ڕۆژهەڵات بۆ هەر چوارپارچەی کوردستان دەتوانێ بڵێین سەرکەوتنە. بۆیە کوردی باکوور و باشوور و ڕۆژئاوا و ڕۆژهەڵاتمان نییە. ئەم پرسە بۆ هەموو کورد بە گشتی کاریگەری دەبێت. بۆیە تەمەننا دەکەم هەموو کوردێک لەم خرۆشەدا خۆی بە بەرپرسیار بزانێ، پشتیوانی بکا و لەگەڵ ڕێپێوانەکانی کە لە دیاسپۆرا بەڕێوە دەچوێ لەگەڵمان بێ تا دەنگی ئێمەش بتوانێ پاڵپشتیەک بێت و هاندانێک بێ لاقەل بۆ ئەم ئیعترازاتانە و بۆ ئەم ڕێپێوانانەی کە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە ئارادایە. Gelek gelek spas ez gotin bi gotin tevlî gotinê te dibim bi rastî. Gelek spas dest xweş Şehîn û spas ji bo tu dikarîbû beşdar bibin. Min hêvî qut kiribû ku tu nema karê beşdar bibî lê dest xweş dest xweş. من زۆر زۆر سپاسگوزاری ئێوەم زۆر داوای لێبوردنم هەیە کە دەبێ بڕۆم. بەڵام دوای حەتمەن بەرنامەکە چاو لێ دەکەمەوە سپاس لە بانگێشتنتان. دزانم سپاس ji bo beşdariya te spas ji bo piştgiriya te û di kar û xebata we de serkeftinê dixwazim. سپاس. ژن ژیان ئازادی ئەوە دروشمی ئێمەیە. بەلێ. گۆڕانکاری ئەم جارە بەدەستی ژنانە هەر بژین و سەرکەوتوو بن. Gelek spas Şehîn gelek spas êvar baş. Belê. Evîn Xan tu bi xêr hatî. Em li te jî guhdar bikin Evîn. Me vîdeoya te dît, te di rûpela xwe de vîdeo parve kiribû, te şiroveyek jî li ser vîdeo danîbû, dilê me êşiya. Te gotibû roj ji rojhilatê ronî dide û em hemû bi dil bi perçeyek ji axa xwe ya Kurdistanê û xelkê Rojhilata Kurdistanê re ne. Jîna Emînî şehîda me ye û dê her di dil û mejiyê me de be. Te vêya belav kiribû, her wiha îro normal bernama te hebû, tu hevkara Çarpel Medya ye, em bi hev re kar dikin. Te îro bernama xwe neweşand, ku derfet çêbû me ev bername weşand. Te got ez şînî me, ez şahiyê naweşînim. Rêz û hurmet ji bo vê helwesta te. Em li û te porê xwe jê kir. Hinek dibêjin. Heyfa porê jinê jina Kurd ya jî heyfa porê jinê narîn û ciwan e. Bera di çavê dagirkera de bi, bera di çavê hovan de bi. Bi her du rengî jî protesto ne. Tu por bihêlî jî protesto ye, tu jêkî jî protesto ye. Em li te guhdar bikin Evîn, tu çawa hîs dikî wek jinek Kurd, wek mirov fermo. Gelek spas dikim û rastî jî me yek û yek guhdarê ev jinên hêja kir û ez şanaz im ku îro digel we me. Bi rastî erê ez wek dawî de beşdar bûm lewra gelek gotinên min ji bîra min çû lewra min nivîsandiye divê yek û yek xal û xal bêjim. Belê fermo. Erê li ser porê rast e wek em bêjin bi bi Rastî divê mirov pora xwe bi zêdetir bide nîşandayîn ku bêjin heva pora me heye û nizanim çi lê wek piştgirî gava ku min dît hinek jinên ji rojhilatê xwestin ku pora xwe ji bo jîna bibirin min jî wek piştgirî ji vir ji diasporê tiştekî wisa kir belê nezanim ku ev vîdeoyê bê daxuyan kirin belê belê me dît belê gelek tişt heye ku ez bêjim dilê min gelek wisa tijî tijî ye bi rastî lê ez ê yek wek wek xal xal wek ez ê bêjim niha divê em destpêkê de bêjim ev şoreşa ku niha ava bûye û berdewam e. Ev ev doz gelo doza jinan e yan doza jinên Kurdan e yan êdî bûye doza giştiyê Kurdan. Ev pirseke lê min ji xwe pirs kir û bersîva min ev e. Bêguman doza him jinên Kurdan Hem jî jinê hem jî gelên Kurdan e. Destpêka şoreş serhildanê ji bo nerazîbûna şehîdkirina jîna bû. Belê, lê niha êdî bûye sê dirûşmê pêşandanê me Kurdan ku yekem ew e wek min gotî bi şehîdkirina nerazîbûna jina jîna wek keça Kurd û dûra bi dirûşmaya bi kurdî ku ev jin, jiyan, azad û dûr e serhildana kurdên li rojhilat bi rastî. Ez vî bi tundî cuda dikim serhildanên jinên îraniyan û serhildanên jinên me kurdan. Ji ber ku jinên îraniyan heta vê gavê vê gavê navêtbûn. Erê lewra divê em ji bîr nekin jîna ji ber ku Kurd bû hat kuştin. Ji ber ku Kurd bû. Çû Tehranê digel bavê xwe diya xwe wekî ku serdanekê Tehranê bike. Biskê wî jî em perçemê wî jî xuya dikir wek jinên Îraniyan. Lê bi tundî hat kuştin ji ber ku Kurd bû. Divê em vî rastiyê bibînin, vî cudabiyê bibînin. Baş e? Lewra ev serhildan ne ku serhildanê jinên Îraniyan e. Cîhan niha bêdeng maye. Wek Îsraîl, wek Amerîka, wek hemû cîhan bêdeng maye. Gava tiştek dibêjin, dibêjin ev serhildana jinên Îraniyan e. Na. Ev serhildan li Îranê ye. Na. Ev serhildan li Kurdistanê ye, li Rojhelatê ye. Wek ku em dibînin wek bajarên me nê Seqizê, Sînê, Urmiyê ka çiqas xort û keçên me tên kuştin hêj berdewam e. Em vê cudatiyê bibînin. Celewra ez tika dikim ji kurdên me gava ku tora civatê de wisa xwe bixwazin daxuyanî bikin cuda bikin, cuda bikin. Ev serhildanê, ev şoreşê, ev doz doza kurdan e ne ku ê îraniyan e. Belê. Belê. Pirsek te heye? Belê na ne ku pirsa min yanî ku tu dibêjî tev li hev nekin yanî Kurd serhildana Kurda û. Ya Îraniyan bes Ji ber ku Roza Xan yanî îro jinên Îraniyan ji me helwest girtin ku wisa rabûne ser xwe. Erê lê ku tiştekî bibe Diwarê diwarê Kurdan wisa dibêjin her Îranî ji me hez nakin. Kurdên jinên Îranî, gelên Îranî ji me hez nakin. Lê helwest dîtine îro ku dixwazin bikin yên xwe û cîhan jî dixwaze bikin yên wan, ev serhildanî, ev şoreşî ne yê wan e, ne jinên wan e. Ya me ye, ya jîna ye, ya gelê me ye. Îro xort û keçên me dimirin, hêj berdewam in. Bi rastî ez heta îro jî vî demê jî her wisa dişopînim ku ez wisa encamek bibînim çend kes hatine kuştin, mixabin înternet li wir hatiye kuştin, mir birîne. Erê? Ca ser wî de jî ez tiştek bêjim, daxuyanekî bikim ku Twitterê de divê em hemû Kurd xwe daxuyanî bikin bi hashtagekî End Iran Regime xwe daxuyanî bikin da ku înternet vebe ku em bibînin. Em bi rastî jî ber serdema înternetê me jîna dît ka bi çi awayê Belê. Belê. Spas Evîn ez ê li te vegerim Nejah Hêvo. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken beyan daye ku Îran dest ji van kiryara berde û rê bide peywendiyên aştiyane. Tu li ser vêya çi dibêjî? Her wiha gelek Peyamên din jî ji ê fermî belav bûn ku yanî bi nermî ji Îranê re dibêjin rê bide lêkolînê ev kuştin bi şibhe ye. Tu li ser vêya çi dibêjî? Yanî çi mafê me Kurda heye ku em karibin li ser vêya hinekî ber xwe bidin lêkolînekê bikin ya jî tiştekî li ser bikin. Belê. Spasiya Evîn dikim. Evîn xalên gelekî giring gotin. Mesela gonhakê şoreş şoreşa Kurda ye gava yek dibêjê belkî dibêjin pê hêzeke ji ber ku jineke Kurd derketiye û dixwaze hêzekê bidê. Na ev ev waqeeke rastiyeke. Ji ber ku min da xuyanî ku ji wextê serokê Îranê bi navê ji bo navê wî ji wextê Xatimî ji wextê Xatimî ku Xatimî di wê dema kevin de hate ser emzekirina navdewletî û emze nekir, hinga jî jinê Îranê nexasim miletê Îranê jina Îranê jineke tevlî Vêqa bandora olê li jinê, jineke di hundir wê xwe de azad e. Em em weke gava em em weke mafê mirova em biştexilin. Lê ji hin gava me nedît jina Îranê derkete kolana û bi vî rengî şoreşek rabû. Şoreş, şoreş, şoreşa jina ye, şoreş şoreşa jina Kurd e. Şoreşa Rojhilat wê bê şoreşa jinê. Ev ev rastiyek e. Her wiha mesela ne tenê Amerîka belkî belkî daxwaniya Amerîka bi rengekî fermî ya herî xurt bû. Tevlî Amerîka û zanin vê mesela vê dema dawî û em naxwazin bikevin mesela siyasetê û bandora wê ser mesalihê dewleta Yani ev tiştekî diyar e lê bi rengekî weke hikûmeta jî bi rengekî go fedî dikirin. Weke fedî, weke bi rengekî xwe dabûne alîkî di daxwaniyê xwe. Gotina talî ya Pentagon gotin go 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 biryareke çewt e. Biryara biryara hikûmeta Îranê wilo bi rengekî di xeta deynabûn biryara Îranê biryareke ew biryar biryareke çewt e. Lê gelo bandora vê wê li kolana nexasim tiştekî gelekî giring in hakê Evîn got û her wiha mêt kampanya xwe de jî ser bisekinin û hakê min nivîsan mesela hashtagekê got ji bo mesela Îdî kontakek hebê bi hundirûyê kolana li Kurdistana Rojhilat. Ev tiştekî gelekî balkêş e. Timî Kurd mesela aştîxwaz em timî em ê yekemîn in û ê li pêş in û ev dengê me ye. Lê îro gava em vê şoreşê bina bikin. Tevlî li gelek ragihandina nexasim em Kurdê Rojava weke belkî bêhtirîn ragihandina Erebî daxuyanî got îro şoreşek şoreşa Îran na îro ev şoreşek şoreşa Kurda ye şoreşa jina Kurd e û ev rastîke ne ti mesela heyecanekê ye ev û dan xuyanî jî her wiha te got mesela Amerîka berpirsyarê Pentagon heşkere got ku îro ev jin hate kuştin ji ber ku heta navê nego jîna bi rengekî fermî got navê wê ku li gorî doseyê ku nivîskî got ku ji ber ku jineke Kurd e. Û her wiha ev tişt diyar e, diyar e ku gelek jinên Îranê derdikevin û biskê wa li derve ne. Ev tiştek diyar e ser ragihandinê. Lê biska jîna gelekî nexteya wê giran bû, biska jîna gelekî biha bû, ji ber wilo jîna bû şehîdek. Dixwazim Bêguman, bêguman. Belê. Mesela ku di medya civakî de û di medya kurdî de gelek care îro min gelek meqale xwendin û min gelek lêkolîn kir ji bo ku li ber destê me hinek agahdarî hebin. Ez her li gotina Kurd û Îranî, Kurd û Îranî, jinên Kurd û Îranî rast hatim. Bi rastî balkêş e. Çima medya kurdî vê serhildana Kurda, serhildana Rojhilatê Kurdistanê, serhildana jina Kurd bi a Îranî v girê dide. Ez ez jî dixwazim bin wê xet bikim. Bi rastî balkêş e. Min ê ji Neceh Xan jî bipirsiyana di kampanyê xwe de hûn li ser yan ji li ser disekinin ku mesela ne ku Kurd û Îranî ji ber ku dixwazin ji ber ku mijar yek e yanî girtina jinê yek e her duya dikin yek. Ez di wê baweriyê de me loma mereboya belkî nexape ku keda xwe, serhildana xwe bi ê ku ne eleqedar in re girêv bide. We Gelekî balkêş e. Xanim Roza te di beyannama me de me diyar kir. Mesela navê jinê Îraniya me da diyar kirin. Me da diyar kirin ji ber ku jinê Îraniya ê ku derketine kolane ez ne bi tevayî dibêjim. Ji ber ku we dît jinê Îraniya derketin kolane bi wa polîsa re û li zarokê xwe dixistin. Bi mesela ew mêjiyê betriyarkî ku li zarokê xwe vî rengî ku mêjiyê dinyayê gerek ser bihejê zarokin piçûk in bi wî rengî û heşkere ye diyar bû ji ber wilo mesela enternet hate sekinandin ji ber ku bû tiştekî gelekî xirab ji hikûmeta Îranî. Jina Îranî ya ku piştgêriya mafê jina Kurd bike weke mafekî netewî ez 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 ê piştgêriya wê jî bikim. Lê jina Îranî bi tevayî piştgêriya û heta jina ku derdikeve îro pêşindana li Ewropa Gelek jin ji wa pêşindanê wa ne mesela ku îro mesela mafek îro mafek jina Kurd îro gelek dengê negatîf jî rexê dî derdikevin li kolana û her wiha mesela ku mixabin dengin tên bi rengekî ku jîna îro bû mêjiyê cîhanê bi tevayî hejan ku dengin Ez dibînim gelek ji Kurda jî bera em em rastî bêjin ji gelek aliyên Kurda tê go îro mesela olê mesela olê û mesela polîtîkê îdî gelek girêdan pê çê dibin wedît li şoreşa li Kurdistana Rojava hat baş leyîstikeke bibûrin leyîstikeke qirêj ku mesela gava olê û siyasetê dixine nav hev de û weke dîktatorekî cê ava dikin ji bo ku mileta pê bikujin. Îdî îdî dem nema dema ku ku ev nexasim jina azad jina ku ji hundirûyê xwe û ji mêjiyê xwe azad bê îdî ev tişt nema qebûl dibe. Belê, gelek spas. Her kampanya we berdewam e, ne were wê çend roja dewam bike? Kampanya me berdewam e û heval nemey dî jî wê beşdar bane weke xanima hêja Mehoş Ez li bende em li bende Mehweş man mixabin nivîsandî ku nik teknî ji ber problemê teknîkî nikare beşdarî stûdyo bibe. Ez bi xwe nikarim vê gavê tu yanê em dikin nakin. Dewama kampanya me û kampanya me mamoste Xunav tiş xalên gelekî giring gotin mesela beşdarbûna gelek min bi rengekî giştî got lê her wiha nabin weke hevgirtina jinên Kurd, her wiha yekîtiya jinên Kurdistanî û her wiha jina azad nav nayên komela jiyan û gelek komelê taybet taybet jinê Kurdistanî. Ev xebata we ev kampanya we li diasporayê ne werê ne ku ya jî Na na li diasporayê dervî dervî welat jî ji ber ku gelek nihakê dema dawî de gelek komelê ku Başûr Kurdistan Başûr tevlî wê bûn ew jî bi tevayî ye yanî Kurdistanî ye ne bi tenê belkî piraniya wê belkî rojavayî wilo mesela ku destpêkê germî germî çêbû wilo lê bi tevayî ye her çar parçê Kurdistanê hêvîdar im weke xanim Xunav tiştekî gelekî balkêş got hêvî Hêvî timî gazin tên ji wê hêviya mezin ji jinê Kurdistanî. Gava em dê jinê Bakur gelkî ne amade ne yan jinê Başûr yan jinê Rojava ne gelekî amade ne, ev tê watekê ku em li hevdû xwedî derkevin û ez dibêjim Roza Xan di grûpê de ye, tu dibînê ew rih, ew hêza bi xurtayî û te dît gelek ev jî pêwîst e em bêjin Roza Xan ku gelek rûpelê me hatine sekinandin. Gelek rûpelê me ê bi fermî ê me gelek kesayetiyê aktîv di grûpê de hate sekinandin ji ji aliyê ragihandinê ê ku em tê de me belav dikirin. Ev jî ev dihat wateyê ku bêhtirîn xurtayî dida me. Germîke xurttir dida me ku em berdewam bin. Belê. Gelek spas. Evîn Xan gotinê tenê dawî hene. Em hêdî hêdî tên dawiya bername xwe. Mixabin du mêvanê me nedikarîbûn beşdar bibin. Yek ji ber teknîkî yek jî nedikarîbû. Em çi bêjin mixabin. Evîn gotinê tenê dawî. Gotinê min dawî hene bêguman ez ê xwe dîsa dubare bikim. Belê jîna ne ku wek keça Kurd bû lê ne ku tekoşer bû, rewşenbîr bû, çalakvan bû. Lê dîsa jî ji ber ku wek keça Kurd çû Tehranê û ji ber ku Kurd bû hat kuştin. Û ez wiha bêjim dîsa jî tika dikim ji bo kurdên me ku wisa belav dikin ser vî pêvajoyê bila li ser kurdan bisekinin, bila bêjin eva em kurd vî serhildanê vî şoreşê dikin ne ku em digel îraniyan, jinên îraniyan em em me dest pê kiriye em ê dawî bikin bi awayekî û ez ez jî bi di dil û canê xwe vî pêvajoyê da digel wan im. Tiştekî wiha jî bêjim pir kêfxweş bûm bi awayekî jî ji ber ku gelek ciyan da navê jîna wek Mehsa jî hat nivîsandin lê Mehsa navekê pê da pê dabûn yanî ji ber ku jîna qedexe ye li Îranê. Celewra ez tika dikim ji vir şûnde kesek êdî Mehsa bi kar neyne tenê jîna bi kar bîne. Me bi xwe kar nanî. Me bi xwe jî bi kar nanî me ew biryar da ji ber ku jîna Kurd e. Di beşdarvanên îro de jî kesek Mehsa bi kar nanî spasiya wan dikim. Û her wiha ev wêneya pişt min ku hatiye xêzkirin ji layê Fevzî Bîlge hatiye çêkirin ev jî pir bi wate ye her çiqilê por û Kurdistan û roj ez spasiya wî jî dikim. Tebîniyê min îdî çi bêjim wek min gotî divê Twitterê de dîsa jî çi nûçe nûçe hebin End Iran Regime da binivîsînin tika. Û dawiya dawî de bêjim ême her koy Kurd bûyîn her Kurd e bîn. Belê gelek spas. Birêz Necah Hêvo. Gotinê tenê dawî û spasiyek taybet ji bo alîkariya te ku û Evîn û hevalên din û her du hevalên ku nikarîbûn beşdar bin û hemû mêvanên ku beşdar bûn û spas bi rastî ji bo piştgirî û alîkariyê ku me ev bername pêk anî ku me jî wek dilopekê xwast em piştgiriya vê serhildanê vê hevkariya gelê Kurd bikin û em bi şîroveyên xwe, bi hestên xwe em jî Xanim Roza Belê. Gotinek talî ez karîbim bêjim. Ev kar karê jinê Kurdistanî bi tevayî ye. Kar ne karê Roza ye, karê Mamoste Xunaf e, karê Kurdistan e, karê Evîn e, karê me bi tevayî ye. û ev kampaniya ku çêbû rihekî germ belkî gelek xalên hebûn germe germe me dayê de lê ev tê wateyê ku pêşerojê ev wê bê bingehek ji bo karê me li diaspora û her wiha li welat li Kurdistanê. Tiştekî gelekî bala min kişand ez timî dixwazim mesela hêza atifî ez deynim rexekî lê jîna temenê jîna di temenê keçika min de ye. Jîna piştî kuştina wê bi rokê rojbûna wê ye. Ez bêjim sersala te pîroz bê keçika min. Sersala te pîroz bê, sersala te bû şoreşek li miletekî miletekî perîşan, miletekî îdî li hêviya guhertinê ye. Îro keçika min î delalî ez tême çavê te û ez dibêjim sersala te pîroz bê. Sersala te bû sersala hemû dayikê Kurd e. Gelek spas. Serê gelê me sax be, serê Kurdistanê sax be. Serê dayik û bavê me sax be û serê me sax be bi rastî. Belê. Ez hêvî dikim, daxwaz dikim ku her Kurd, her malbat, her dayik, her jin, her mêr vê rewşê bi rastî qebûl nekin, dengê xwe bilind bikin. Wek me got Bêdengî qebûlkirin e. Em piştgiriya kampanya bikin, em piştgiriya hevdu bikin, em piştgiriya netewa xwe, welatê xwe, zimanê xwe, kultura xwe, xwe bi xwe bikin. Em piştgiriya hevdu bikin. Ez dixwazim bang bikim sibe mitîngên li hawîrdorê Ewropa, li cîhanê, li Kurdistanê bi tenê nehêlin. Yek deng, yek dilop dibi behr, dibi derya. Em li ber çavê xwe dibînin, bişopînin, temaşe bikin, nebêjin ji mer çi. Em bi hev re xurt in, em bi hev re hene. Ez bi van gotina dixwazim ji temaşevanê me re bêjim, sibe jî ji me neqetin, bernameyê me hene li ser vê mijarê, li ser vê serhildanê, li ser vê hevkariyê. Li ser vê piştgiriyê dîsa bernama me heye Rojeva me Rêzdar Salih Qadirî ji PDK Îran û Rêzdar Erdelan Ferajî ji Komela dibin mêvanê Çarpel Medya sibe êvarî saet 8. Her wiha du sibe êvarî Panorama heftê dîsa Bername Çarpel Medya li ser şopandin û ser bûyerên rojevê yê vê heftê dîsa wê bi we re bin ji Çarpel Medya nexetin. Ez yeko yeko spasiya mêvanê xwe dikim. Spas ji bo keda we hemiya yê ku hûn beşdar bûn û yê ku hûn nikarîbûn beşdar bin û hemû kampanyê we û hemû keda we, hemû nefesa hûn hildigirin, hemû xebata hûn dikin pîroz e û destê we sax be û qewet be ji we re, ji we hemiya re û ez hêvîdar im em hevdû ji bîra nekin wek ku mêvanê me gotin pirsa me germ e, serhildana me germ e, em bi hevdû re germ bihêlin, em sar nekin, em sar nekin, em her germ bihêlin. Pêwîstiya me bi hevdû heye, pêwîstiya me bi van çirûska, bi vî agirî, bi vê deryayê heye. Ez spasî dikim û ez dîsa dibêjim serê gelê me sax be, serê Kurdistanê sax be, serê jina Kurd sax be û her bijî jina Kurd, her bijî jina Kurd. Spas û êvar baş gelê Kurdistanê. Spas ji bo we hemiya. Spas.